Piştî êrîşê grûpên tendrewiyê têne binavkirin daiş û dagirkirina wa ji gundê Kobanê re dûrpêçkirina bajarê Kobanê dîsa trajîdiya penaberiyê dest pê kir di nav Kurda de. Duhû Şingal, îro Koban. Miletê Kobanê penaber bû tenê Kurdistana Bakur rêkeya çûkê bû ji wan re. Hinek ji wan ser çend sînora revîn ta gihan sînorê Başûrê Kurdistanê û eve bû zêdetir ji deh rojan li gundê Girbalat, Şirik, Elîgamêj dimînin pê karibin derbasî Başûrê Kurdistanê bin. Gundê me Qazanî. Li dorê me xistin. Û em jê derketin got DAIŞ apociya got hevalan got derkevin. Em jê derketin û hatin ser xaniyê me doşkê xwe danîn û davêjin. Em çûne Tirkiyê. Ji Kobaniyê çûne Tirkiyê û em gelek ezêbî sêra li wir man û em hatin vira. Û em li vê derkê jî mihtacek gîne. Zarokê me nexweş in û zarokê me birçî ne û em dikê çi bikine. Em darin malan çay dikin. Em gelek dixeyrin. Ma ve hal e. Li vê derkê zilam, jinek, pîrek, qîzik gî nav hev de radikevin. Wanî nabe, ne wijdan e. Qapî ji me re vekin em derbas bin. Ma va hal e. Her yekî bi dehê êş û xema hildigire. Em ji Raqê ne. DAIŞ hat kete Raqê. Kalî min î feqîr e. Keys me xwedî kê tune. Firnê de dişixule. Teyarê hat li firnê xist. 61 ji hevalê wî mir. Ew filitî. Car di em raketî bûn êvarê êdî. Hate ji hundir derxistin got tu eskerî tu riviyayî. Dewançe kirine qêf, lêzer kirine çava, kaş kir kirine makînê. Xêra Xwedê xêra cîrana derxistin. Got vay kurmanc e vay di hewşa xwe de. Filitî. Dewançe gil me rakişandin. Hat mala me gî fetiş kirin. A kesî ku me xwedî kê tune em hatine vira. Em rêva rezîl û riswa bûn heya em gihîştine vira. Ketine basê, em gî fetiş kirin. Em hat digihîşt nevra bû danzdeh rûne em el vir in. Kurikî bi şîre me şîr ser qut kirî. Kurik nixweş ket, ji xwe de pêva kesî me tune. Hûn bikin ku qêpi vekin, belkî em hene cem xwedî wî. Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya xwedî li van penabera derket. Me re rind e jî, gundî me re yardim dikine, nanê me tune em darine xwe li qopiyê diqelimîn nên tînine. Me mêrika hewa qasî qudretî xwe me re yardim dikine. Xort tên dibe em Partî Demokratî ne, ez xwe nas nakim. Ewana jî me re yardim dikine, mêrika alîkarê me dikine. Û kî ne nas nakim. Û têne kurmancê me ne, birayê me ne dibe em me re yardimiya me dikine. Wekî din me kes nedî, gundî yardimiya me dikine. Çîroka rêwengiyê, penaberiyê, koçberiyê ketiye rojeva Kurda de. Û diyar e ev trajîdiya xemgîn niha naraweste. Ji ber biryara kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne yek e. Giriyên zaroka, nalînên birîndara, kêlên şehîda, axînên dayik û bava, rêwengiya kurda çanda neyekrêziyê dihejîne pê ku karibe wê ji rayên wê ve hilke û bavêje. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Arg TV.